Selamu aleykum, Qutabê Xoş TV me pisyareka gelek can ya fikirî ya hizrî bo heve berhev kirî. Ev pisyara me ye ji amadekirina bo ezmûnî ne derê ji beşê êkê babetê cuda dinivît û cuda nanivîtin. Hindî me dîtîn pisyarê me yê wîzarî yan jî di kitêbê wênekê da me bes vêrê me kiriye xal. Heke xala selb sêb do bikevîte ser ronkirina nexşeyeka cuda nebît yan jî cuda nanivînît, erê kî ji van xalan dê kevîte ser heman ronkirin û hilbijartinê dayne me. Gelê qutabiya, berî tu biçe şîkarê, divê tu van têbîniyan bizanî. Divêt van têbîniyan screen ke û di hewcebiyê. Têbîniya yekê, heke bihayên x salib sê salib sê, heke bihayên x dubare bibin salib sê salib sê wekî vê bo nimûne ya bî wekî yek in. Heke dubare bin dê çi lê hêt? Ew bizane nexşe nîne. Nanwînît. Heke nexşe nebû nanwînît, hema tu naçe babetê cuda bûyê. Yanî hema bi çava eva xelet e. Çava eva xelet e çunku x wekî yek in. Madem x wekî yek in naçibî tu behsê cudabûnê bikey eva xelet e vê gavê. Çend mala wêrê A, C, D. Wê gotî hemî dirist in yanî ew jî xelet e. Biya xelet e yo hemî jî dirist nîn ew jî xelet e. Mala wêrê A û C. Boçî A û C çunku x'ên me ne wekî wê ne. Heke bûyên X dubare bibin nexşenîne nanivînît. Madem nanivînît yanî xilas em naçine cudabûnê bû bûyê ew çû. Du, Heke bihayên X dubare nebin wekî ev e selb sê bi sê ye selb sê bi sê dubare nebûne ew zane nexşe ye. Nexşe ye yan jî dinivînît. Dinivînît. Ê madem dinivînît şînî em dihêne babetê cudayê. Ka dê sehkênê cuda dinivînît an cuda nanivînîtin. Ew ji me dikîne ya duê me kirî elîf û ba. Ev êks xilas em diçine waya vêja. Babetê cudayiyê vê tu behs sehke waya. Heke bihayên way dubare nebin. Heke bihayên way dubare nebin. Me'na wê cuda heke dubare nebin. Yanî cuda dinivînît. Cuda dinivînît. û heke bihayên way dubare bibin yanî cuda nanivînît. Çawa? Sehkê. Sehke xala me ya serekî waya me du e. Waya me çend e? Du. Û ey way çend e? Ew jî du e. Yanî way çi lê hatîne? Way dubare bûne. Me'na wê cuda nanivînît. Me'na wê ey cuda nanivînît. Boçî sî ya xelet e bo pirsiyarê? Çunku du salib du ne wekî yek in. Du salib ne wekî yek in. Me got heke wayî dubare nebin ew cuda dinivînît. Heke pirsiyarê got ba cuda bît an cuda dinivînît da siyê jê girî. Yanî ev e cuda ye. Û ya ey cuda nîne. Gelê qutabiya. Ev e rêkek. Rêka duwê rêka tewerê. Tewerî x y x salib y salib. Dira bî çikey. Rêka gel efsana hê. Guhdariyê bike. Xala xwe serekî ya pirsyarê dê daniye ser hêla jimara tewerê jimara. Salib sê bi du. Salib sê ev yek du sê. Ev salib sê. Ji sifir salib yek salib du salib sê. Du jî rexê serî êk bi du. Lê rasta wê ave me bi xwe nuqteka reş dana. Ev e salib sê du xala pirsyarê. Dê re biçikey ey û bî sê xwe danî. Ya ey ya ey çend e? Sê bi du e. Eksa me sê du. Ev e sê du ev e xala ey. B salib sê du. Û salib du. Ev e salib du dihê rasta wê. C sê salib du. Sê salib du ev li vêrê. Sê salib du ev e C. Ya dî ji me gotî salib sê salib du ev e B. Sekê gelê talaba. Sehkenê. Salib sê du salib sê salib du gel vê sehkeyê a ev e a ev e nexşe nîne. Nexşe nîne. Nanwênîd. Nanwênîd yanî ev ya xelet e. Heta behsê babetê cudabûyê bikeyin divêt nexşe bît eva xelet e vê gavê. Çima li wêrê? Ey û sî. Ey û sî. Heke gud, gud, heke gud ba me cuda bît an cuda dinwînît debîte sî. Bû çî? Çunku vê heke em xetekê ya asoyî bikêşîn pênasa rastehêla asoyî sekê ya asoyî di kişkê birît dê sê û duê birît. Ê madem du birîn, ê du nuqtê reşên muqabil êk serî wayê tu wekî yek in, du du wekî yek in. Yanî ev e ev e ey cuda cuda nanwînît. Çiku rasta yek in, wayê tu wê wekî yek in. Û êkis êkis jî dubare nebûne. Selb sê bi sê. Selb sê bi sê êkis dubare nebûye mena wê dinwînît. Mena wê nexşe ye. Şînî ku tira behsê cudabûyekê du du wekî yek in, du û du wekî yek in, yanî cuda nanwînît. Vê rê seke sî. Selb sê û sê wekî yek nînin, dubare nebûne, yanî dinwînît. Ev e dinwînît. Belê du selb du ne wekî yek in, yanî bijî cuda ye. Heke piser got te cuda dinwînît dawîte sî. Madem got te cuda nanwînît dibîte ey. Ya Reb mifay bi xwe jê wergirin. Spas bo guhdariya we.